Temaşevanê hêja vê gavê em li ber avahiya Radyoya Dengê Amerîka ne. Pişka Kurdî û hemî pişkên din li vê avahiyê weşana xwe didomin navend ew e. Weke hûn jî dibînin piştî me îro bernama xwe xilas kir ez û hevkar Kawa Kurmanc dixwazim biçek dîmenên Washington bo we hêjaya pêşkeş bikin. Vê gavê hûn dibînin hemî otomobîlan asê mane li vê derê. Gelekî berfekî gelekî baş heye. Hindek xwedan otomobîl dixwazin otomobîla xwe derexin ji berfê ve mixabin hûn dibînin gelek zehmet e. Li aliyê din jî hindek xebatkar jî bizave dikin rêke paqij bikin. Lê bi rastî jiyan rawestiyaye vê gavê li paytext Washington. Gelek dar şikestine, şaxên wan bin giranî ji ber giraniyê berfê şikan şikestine. Jiyan rawestiyaye, ofîsên federalî vê gavê girtîne. Dîkan gelek dîkan cihê kirîn firotinê hemî bi girtîne. Yani ez dikarim bêjim jiyan vê gavê pûç bûye, rawestiyaye li Washington. Kawa tu çawa dibînî vê gavê rewş? Ew ku te bas kirî Rubîn tu dibînî ew hewkarên me yê seyareyê ne seyareyê wan qepat bûye ez bawer dikim. Ew neşên derkevin. Ez di wî demî de cade jî girtîne seyare nayên naçin. Washingtonê wî demî her rojê gelek trafîk dibû. Ema niha tu dibînî kes nikarî gelek seyare hatî dema diyextê em derketibû kafî vexwarinê me dî ku gelek seyare asê bibûn û em ji bîr nekin ku polîsî huşdarî jî daye gotiye ku dernekewin li ber hindê ku tirsa hindê heye bakarove çêbît xelk asê bît di rêkan de û ew huşdariye hêşta jî heta saet deh demjimêr dehê şevê jî dê berdewam ket û xelk li tirsa vê hindê dernakevît tu dibînî şeqam gelek betal in. Û ez dixwazim bala temaşevanan bikişînim ber dare aliyê de hûn dibînin temaşevan hêje dar şikestiye. Ji ber xurtbûna berfê û giraniya berfê dar şaxeke mezin ketiye erdê û şikestiye û ne tenê ev dar gelek dar hene bi vî awayî hilweşiyane şikestine ji ber giraniya berfê. Wekî rojekê normal gava tu tu yê vir seda bi hezara kes her digerin turîst gerok tên van dera digerin lê mixabin îro gelek hindik kes hene yê ku hene jî bi zavê paqijkê dike. Come on here, let, let's talk a couple, couple words. Hemwelatiyekê li vir e. Yeah. Hello. Yes, I'm from the Voice of America. Okay. Same as you guys. What Uh, is? Somali Service. Ev xebatkarê me ya ji pişka Kurdî, pişka Dengê Amerîka, pişka Somalî kar dike. So, what do you feel? What do you think about this Oh, day? this is this is really it's beautiful though. Have you seen this such such a day? No, this is my first time. Dibi careyekê dibînim, lê bi rastî her ciwaniyê xwe jî heye ez dikarim bêjim. So you're from Africa? I'm from Africa, East Africa, Somalia. Yeah. Yes. Well, how do you take? You don't have snow. No, no, we don't have snow. We it's just it's just like us, any other African. Your country. name is? Abdulaziz. Abdulaziz hevparê me Abdulaziz dibêje ez ji Somalê me ji Rojhilata Afrîka wekî hûn jî zanin berfê nîne li aliyê me û bi rastî careyekê ye tiştekî seyr e bo min jî. Thank you. Thank you, and see you guys. Em bi vê avayê em spasiya hevkar Kawa Kurmanc û Ahmed Barzanî dikin. û vîdeo dikin ve bîra xwe ne wî bîra xwe ne Ew jî bi rastî va sermayê zehmetê me dikişîne ser ber wê ez bi hemiya jî spas kekê Ahmed bo te jî bo wê hemiya jî silav bi min û kekê Kawa qebûl bikin roja bi xêr jî. Bimînin bi germî bi xweşî.